زیاتر لەسەر vê mijarê rawdistin mêvanekî me heye birêz Salar Celal Fateke cîgirê serokê odeya bazirganî pêşesaziya Hewlêrê di nava studiyê de gel min e bixêr bêt. Hoş bir selamet bî. Bînîman lem mawê de yanî lem yek du mangî rabirdû û ew ê pêşbînî dekirit yanî lem mangî li pêşûman de diyar trafîkekî zor li şanda bazirganiyekan bu Herêmê Kurdistan durist debêt. Ba li we dest pê bikem biryara çend şandîtir hî bazirganî serdanî Herêmê Kurdistan bikin. Bi hemancî inşallah biryara rojî şemû yekşem şandekî Emerîkî bêtin. Duênê pêrê şandekî Tirkî hebû 25 kompaniyê Tirkiye li Hewlêr bû, layê me bû. İnşallah rojî şemû yekşemîş şandekî Emerîkî dêtin. Ew hemû bujanewey bazirganî û Herêmê Kurdistan e. Ew ji delîl ew dikatin leberewê berqerar e emn û asayişê Herêmê Kurdistan li ber ew kompanyanê biyanî rûyan kirte li Herêmê Kurdistan. Yani hokarî hatinî ewane lem kate de ew ye ke ewan Herêmê Kurdistan bi navçeyekî emîn dibîn li rûyê asayişewa bi berawirt legel xwarû newrastê Iraq bûye ziyadtir rû li Herêmê Kurdistan dikin? Takît li wê dike ke ewane rû dikine Herêmê Kurdistan li ber wê asayiş emn û asayişê Herêmê Kurdistan berqerar e emîn e kompanyekanî biyanî rûyan kirte Herêmê Kurdistan zor kesîş li fikrê heye kargehê mezin dabîne. Demîst basî ew bikim qiseyê tu beşekir. Em şadanê ke şanda bazirganiyanê ke tên serdanî Herêmê Kurdistan dikin. Yani dilên şandekî Tirkiye salêre bû şandekî Tirkî dubare hefteyê dabêt azan çend rojî dabêtin dîtin. Şandekî Emerîkî dîtin li hefteyekî dir wabzam şandekî Bangladêşê dîtî bazirganî. Em şandane ke tên Herêmê Kurdistan bi destekî pir din yani proje û bîrokeyan bi dest ve yan tên bizanin carê na tabii herkese li fikrê xwe destnîşanî îşe çikirdiya kara çikirdiya legel bazirganekanî Herêmê Kurdistan B2B dikin dadanîşin efkariyekî gorankarî dikin zorîşiyan bazirganên heşe kargehê dadanê kompanyaya kargehê mezin yanîş kargekanî derewa zoriyan nûneratiyan divê li Herêmê Kurdistan çunke Herêmê Kurdistan derwazê hemû Iraq'a li bo nûneratî kompanyekanî derewa. Deyanewêt ew kompanya zebelahekanê xwe nûneratekan li Herêmê Kurdistan dabinin. Tabii. Başa em hatinî em şandane û ke basit kird ke her yekiyan deyanewêt li sekterekî ciyaya kar bikat bi taybetî pêm waya ew sekteranê ke basiyan dikir li kuştukal û pêşesazî wan bi tawatî legel karnameyê kabîneyê nû hikûmeta Herêmê Kurdistan deguncin. Ta çend karîgerî li ser aborî û geşey aborî Herêmê Kurdistan dibê? Tabii li bo geşey aborî zor tişteye dibînî halî karman ziyatır îş dike li îşane û dûr dikinewa li hikûmet li teyîn û li tiştane xelk ew karmendane ke îş bikin li kargekan û yan li kompanyekan tabii bujaneweke li Herêmê Kurdistan seqamjîriyeke xelk ziyatır yani damî dike li bo îşekê. Başa em bazirganane em şandanê ke tên Herêmê Kurdistan me bes mane ke bilin weberhênan yan bazirganiyekeyan bilin çeqî bazirganiyekeyan Hewlêr û Herêmê Kurdistan bêtin. Pêm xweş e têrwanînê ewan bizanim sebaret be bazirgananî Herêmê Kurdistan aya ta çend êwe wekû bazirgananî Herêmê Kurdistan twanî tane mitmanê ewan ew welatane bi dest bêne boî weberhênan û yan karî bazirganî li welatekanî ewan encam bidin. Ême êsta em şew wefdekman heye bazirgan deste London. Wefdekman hebû li wê de roj pêştir îjûrî bazirganî çûbûne Almanyayê. Pêştir wefdekman û du wefdman hebû çûbûne welatî Amancî em serdanane çi ye? Hemû amanzekan yani inşallah nezahetî hîne zor pêşkevtû li ber wê hemû gorînî fikrê li bêhniyan yan kargehê dadanên yan nûneratiyan divê yan kompanyayê liqyan divê dabînin li Kurdistan. Yani îma dibînî êsta besîtirîn nûmuneyê kompanyekanî Herêmê Kurdistan êsta wekû kompanyekanî derewî welatin xastan li xwarû li nawerastî
ئیشەکانی هەموو گرنگەکان ئیشە جەوهریەکانی بەغدا و خوار و هەموو کۆمپانیەکانی هەرێمی کوردستان دروست دەکەن. ئێمە لە بڵێن لە بابەتی وەبەرهێناندا ئەوەمان هەیە ئەو وەبەرهێنانەمان هەیە کە وەبەرهێنانی ناوخۆیە هەیە وەبەرهێنانی دەرەوەی هەیە هاوبەشە مەبەستم لەوەی ئەم شاندانەی کە دێن بازرگانەکان دەیانەوێت لە هەرێمی کوردستان کار بکەن ئێوە وەکو ژوورە بازرگانەکانی هەرێمی کوردستان یان بڵێم هەولێر چۆن دەتوانن هەماهنگگیان لەگەڵ بکەن بۆەوەی کاری بازرگانی پێکەوە ئەنجام بدەن بە هاوبەشی لە هەرێمی کوردستان طبعی بە هەماهەنگی ئێمە پژگیریان دەکەین ئاسانکاریان دەکەین کە هەر بازرگانێک لە دەرەوەی وڵات بێ پژگیری دەکەین داوەتیان دەکەین لە هەر وەزارەتێک بنێن وەزارەتی بازرگانی وەزارەتی بەلەدیە هەماهەنگیان پژگیریان دەکەین کار ئاسانیەکیان بوو دەکەن هەموو کارێکی ئاسانکاری پژگیری هەر کۆمپانیێکی بیانی بێ بێتە ژووری بازرگانی ئەوە تقریبان ئەوە ئیشیمەیە ینی زۆر باشە زۆر سپاس بۆ ئەم شرۆڤانە بەڕێز سالار جەلال فاتەکە جگری سەرۆکی و ژووری بازرگانەکانی هەولێر کە لەگەڵ ما بووی زۆر سپاس بەڕێزی سپاس